Di serdema vîrusa koronayê de duwarê bergiriyan de maske bûn parçeyek ji jiyana mirovan ku li gelek bajaran qedexeya derketina bê maske hat ragihandin. Lê pispor û bijîşk hişyariyê didin ku divê maskeyên reş tên bikaranîn. Bijîşk jî hilberînerên maskeyan jî didin zanîn ku di lîteratûra tenduristiyê de navek wek maskeya reş tune ye. Bijîşk amaje dikin ku bikaranîna maskeya reş di heman demê de dibe sedema nexweşiyan jî. Dermatolog bijîşk Hamza Aktaş dide zanîn ku maskeya reş dikare bibe sedema peydabûna nexweşiya dermatit ango bîrovê. Cerrahi olmayan siyah maskelerin virüsten koruyuculuğunu... Maskeyên reş bi lêkolînan hatiye dîtin ku mirovan ji vîrusê naparêzin. Li gel vê yekê rengê reştirêjên tavê dikêşe nava xwe û kom dike. Di vê yekê rû xweh dide. Dema ku xweh bide jî rêve dike ku kaşe li çermê rû rabe. Di encamê da jî nexweşiya bi navê dermatit ango bîrov derdikeve holê. Em dibêjin bila maskeyên reş neyên bikaranîn. Hilberîner û firoşkarên maskeyan jî amaje dikin maskeyên ku ji pişkinîna fermî ya li gorî pîvanên tenduristiyê derbas dibin, maskeyên wek N95 û maskeyên cerrahî ne. Pisporê ewlekariya kar û firoşkarê maskeyan Mehmet Narîn tîne zimên ku maskeyên reş li gelek welatên Ewropayê hatiye qedexekirin û di parastina ji vîrusa koronayê de bandora maskeya reş ji sadê sıfır e û di vê welatî êdî maskeyên reş bi kar neynin. Her daim digot yani maske reş kumaşı ku ne standart yani standart ki van tune o inca lükudere kijan karga teşekkürün emviji nizanın. Yani tu evrak ki van kayde van standart van tune yani. Pispor dibêjin li gel maskeyên reş di heman demê de maskeyên sixte jî dikevin bazarê û di vê welatî haydar bin û balê dikêşin ku maskeyên orjînal ên rastî ji sê tebeqeyan pêk tên û parastina ji vîrusê de ji sadê 95 bibandorin. Lê maskeyên sixte tenê ji yek tebeqeyê pêk tên û di parastina ji vîrusê de nebibandorin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.